Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me jî li ser eqîda Îslamê ye. Divê divê me di eqîdê de em li ser baweriya bi pêxembera em vêga wî riknî em ji hev re dibêjin. Em vêga îro dersa me sohbeta me li ser ev tiştê ku xasê rîsaleta pêxemberê me ne. Yanî xasê pêxemberiya wî ne. Ji van pêxemberê berê, ji van mesele va rîsaletê berê ferqlî ev e ku yanî ka pêxemberê me yanî Xwedê Teala wî xas kiriye bi çi? Yanî ferqa dînê wî û mesele rîsaleta wî va rîsaletê berê çi ferq di nav de heye? Tê ji xwe di gelek tişta de muşterek in, hinek tiştê xasê bi vê tenê hene. Îdî yek ji vanaka ji xasaisê yanî rîsaleta pêxemberê me ye, pê tedî ev dînê berê, ev pêxemberê berê, pêxemberiya wan xasê bi qewmê wa vebû. Xwe Teala her qewmekî berê ji ji wa re pêxemberek ji wan dişand. Ew teblîga xwe li qewmê xwe dikir, rîsaleta wan, pêxemberiya wan xasê bi qewmê wa vebû. Ema ê pêxemberê me Xwedê Teala rîsaleta wî kiriye am. Kiriye amê temamê insana, Xwedê wî ji temamê insaniyetê re şandiye, ji temamê qewma re, ji temamê mileta re Xwedê Teala wî şandiye. Vî şeklê hanê. Îdî delîlê vê çi ne? Mesela delîlê vê nakê Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye. Yani tedî tiştê esasê dînê me, çavkaniya dînê me, kitaba Xweda, suneta pêxemberê wî ye. Îdî Xwedê Teala di Quranê de wiha beyan kiriye, her qewmek Xwedê Teala her pêxember ji qewmê wa re şandiye. Mesela di heqê Hezretê Nûh de, di heqê rîsaleta wî de Xwedê gotiye leqed erselna Nûhen îla qewmihî. Me Nûh ji qewmê wî re şandiye. Mesela bi vê em zanîn kî Nûh ji qewmê xwe re hatiye, ne ji tevî insana re hatiye. Mesela di ayetkê dî de dibê we îla adin axahum hûda. Me Hûd şandiye bi bal qewmê Ad ve. Yanî ku Hûd axayê wa bû, yanî birayê wa bû, yanî ji wan bû. Yanî ji wan bû, mehne axahum yanî ji wan bû. Mesele wetlu aleyhim nebe'e İbrahîme. Nebea mesele pêxemberiya İbrahîm mesele ji ji wan re bixwîne bêje İz qale li qewmihi iz qale li ebihi we qewmihi wexta ku ji bira ji bavê xwe re û ji qewmê xwe re got ma te'budûne win îbadetê çi dikin? Yani ha va ayetê fêmê ku Hezretê İbrahîm hatiye şandin ji qewmê xwe re. Mesele di ayetê de di heqê Hezretê Musa de Xwedê gotiye enixric qewmeke min ez-zulumati ilen-nur. Qewmê xwe ji tarîtiyê derxe bi bar ronayiyê ve yanî ji kufrê dalaletê derxe bêxe îslamê de. Mesele vî şeklê hanê mesele di wekî dî de jî we qale Îsa ibn Meryeme ya benî Îsraîle. Wexta ku Îsayê kurê Meryem got gelî benî Îsraîliya Innî Resûlullah îleykum ez pêxemberê Xwedê me, Xwedê min ji we re şandiye. Hezretî Îsa ji benî Îsraîliya re Xwedê wî şandibû. Tedî ji vir de di vir de negotiye qewmê wî. Di qewmê wî çunku tedî însan tedî bavî wî ji ber ku tune bû. Erê diya wî benî benî Îsraîlî bû, bavî wî tune bû. Tedî bê bav çêbûye, mucîze Xwedê Teala wî bê bav çêkiriye. Diya wî ji benî Îsraîlî ya bû. Însan jî bi nisbetî bavê xwe tê têkirinê, bavî wî te ji kîja qewmî be nisbetî bavê xwe têkirinê, nisbetî diya xwe nayê kirinê. Ji bo wê Xwedê Teala belkî hîkmetê wê ev e gotiye ya benî Îsraîl, benî benî Îsraîl ez Xwedê min şandiye ji we re. Negotiye ya qewmî ya qewmê min. Erê. Wer hasilî bi vî şeklê hanêkê tê fêmkirinê ku ev pêxemberê berê. Tev her yek ji qewmê xwe re çûne. Îdî ama rîsaleta pêxemberê me ji tevî însaniyetê re ye, ne ji qewmekî tenê re ye. Pêxemberê paşiyê ji ber ku Xwedê wî ji însaniyetê tev re şandiye, xwestiye Xwedê Teala bi temamê însaniyetê di bin bayraqa pêxemberekî de bicivîne. Yanî çawa ku Rabbê me însana teva yek e Xwedayê Celle Celaluhu, çawa ku mesela diya wa û bavê wa yek e Hezretê Adem, Hezretê Hew, Hewa, qewm û mesela irqa wan yek e, tev ji dêkî û bavkî ne, eyn Xwedê wa xwestiye di bin bayraqa pêxemberekî de jî bicivîne, ew jî Hezretê Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem, bi wî şeklî xwestiye însaniyetê ji tefrîqayê xilas ke. Ji tefrîqayê û fitn û ewk û filan bêvan xelas ke, teva di bin beyraqa yek pêxemberekî de bicivîne, tev bin tabi'ê yek dînekî, yek pêxemberekî, yek şerîetekî, qanûn û nîzamekî, bi wî şeklê hanê Xwedê Teala îrade kiriye. Îdî Xwedê di Quranê de beyan kiriye, Qewlullahî Teala, Ve ma erselnake illa kaffeten linnâsi beşîra ve nezîra. Me te ji temamê însaniyetê re şandiye. Kaffe tev. Yanî eger mesela di vir de tekîd hene. Di vir de tekîd hene û eger bigotin we ma erselnake illa linnasî me te ji insana re belkî hinek insana bigotana insanê ku di nav wa de bûye. Qewmê Arab ve xwe xelqê Mekkê insanê pêxember di nav wa de hinek bu ku wisa tefekkur bikin. Ema kafeten ku gotiye ew ya wê îhtîmalê jî rad dike. Yanî temamê insana bê îstîsna me te ji teva re şandiye. Beşîr û Nezîr me te ji tevare şandiye. Kafeten linnasî. Ha ew kafeten ew cemî tev. Yanî ji wê îhtîmala ku meriv bêje wela ji îşte wa insanê ku di nav de bûye ya filan ya bêvan wa îhtîmala radike. Mesela di ayetkê dî de Xwedê Teala wiha beyan ev ayeta me berê xwendî sûrê Sebe e ayeta 28 ye. Mesela di ayetkê dî de Xwedê gotiye qul ya eyyuhennas bêje gelî insana. Înnî Rasûlullâhi îleykum cemî'a. Ez pêxemberê Xwedê me ji we teva re hatime şandin. Yanî gelî însana înnî Rasûlullâhi îleykum. Ez hatime şandin pêxemberê Xwedê me ez hatime şandin ji we re. Ha eger ku bigotana ji we re cemî'a negotana belkî însana bigotana dîsa jî belkî xîtaba Xwedê ji îcabinde ji ji însanê ku pêxember di nav wa de bîye dibû ku tiştine wisa bêne zêhnê însana. Ama ku gotiye cemî'a Ha ewî çaxî tev. Mesela pêxemberê me ti carî negotiye ya qewmî. Negotiye ya qewmî. Pêxemberê me daîm Quran wexta ku ewk dike Quran daîm dibê ya eyyuhennas gelî insana. Yani xitabî insana dike ti carî di Quranê derbas nebûye ya qewmel arab ya qewm fila filan eyyuhel qewmul arab. Yani tiştî wisa di Quranê derbas nabe. Ti temama de ne yek tenê bê îstîsna daîmî Xwedê Teala gotiye ya eyyuhennas gelî insana gotiye û hêx mesaja xwe daye wa. Yani wexta ku di Quranê de ya benî İsraîlê ya filan derbas dibe dibe ew tiştê ku di heqê tarîxa wan de tiştê di heqê heyata pêxemberê wan de îlîşkê wan û pêxemberê wan Ya jî tiştê ku berê di heyata we re derbas bûye bi wî şeklî xîtabî we dike. Ema bi xîtaba rîsaletê ku telîmê xwe ji insana re teblîx dike ya eyyuhennas îstîmal kiriye tevî insana. Yani ji ber vê ev divana delîlin şahidin ku ew ke mesela di mümina de jî mesela nabê ya mesela ew dibe ya eyyuhellezîne amenu en ê ku îman anîne. Nabê filan qewm ya filan ya filan sinf ya filan eşîr ya ew filan vî şeklê we dibêje ey î ku îman anîne wexta telîmata bide musulmana û wexta telîmata bide umûmê insana jî ya eyyuhennas dibêje. İdî vî şeklê hanêkê ودل القرآن الكريم على أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مبعوث إلى الجن أيضا بدا يك ديجي هي قرآن دلالت نشان ده ku pêxemberê me ne ji insana tenê re jî hatiye, ji cinna re jî hatiye. Yani pêxemberê cinna jî ew e. Çunku cin jî weke me mukellef in. Tedî ka pêxemberê melayketa ne ê melayketa ye. Ev ya tedî ji bo teşrîfê. Yanî ji bo hurmetê, ji bo şerefê, teşrîfê melaîket jî pê muşeref bibin. Mesele gelek mesele hinek alima gotiye pêxemberê melaîketa jî melaîketa jî yanî ew jî îman pê anîne û ji ummeta wî ne û felane evana îman anîna teşrîfê çunku melaîket ne mukellef in. Yanî weke me ne di îmtîhanê de ne, ne mukellef in. Teklîfa îmtîhanê, teklîfa ew kê ne tu teklîfeke tebîî xwe Teala wezîfek daye wan ji wê wezîfê dernakevin ji wan re xêr û guneh tune ye. Daîm bi xêra meşgûl in tiştê ku yanî xwe Teala emr kiribe tînne cî. Ama ê însan û cinna evana yanî mukellef in û di îmtîhanê de ne û karin xêra jî bikin şerra jî bikin. Û yanî her du qabiliyet jî bi wan re hene, Xwedê Teala yanî daye wan ew qabiliyet û bi wî şeklê hane îdî pêxemberê me pêxemberê cinnayê jî bi ewka yanî teklîfî. Îdî Xwedê Teala di vê ayetê de wiha dibêje, Dibê ya qewmena ecîbû daîyallah hinek cin ku hatine Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem godarî kirine û çûne heya çûne êdî ji pêx ji qewmê xwe re gotine Quran ji wan re xwendine gotine va pêxemberek wiha rabiye falan êdî Quran behsa wan dike gotine gelî qewmê me cewaba daîyê Xwedê bikin ê ku ew daîyê Xwedê ku we dawetî dînê Xwedê dike dînê tewhîdê dînê îslamê dike cewaba wî bidin yanî dawa wî qebûl kin. Amînû bîhî îmanê pê bînin, yexfir lekum min zunûbîkum wê Xwedê gunhê we bixefrîne tiştê ku we berê kirî di kufrê de, we yucîrkum min ezabin elîm wê Xwedê we ji ezabê elîm jî bide muhafazekirinê. Ev dide nîşandan ku ev pêxemberê me eynî zeman de pêxemberê cinnayê jî bûye. Îdî yek jê jî ji xusûsiyetê mesele dînê Îslamê yanî yan rîsaleta pêxemberê me ew bûye pê Xwedê Teala wî şandiye ji te yanî kiriye pêxemberê paşî. Xwedê Teala pêxemberê me kiriye pêxemberê paşî ev jî xusûsiyetek ji xusûsiyetê pêxemberê me ye. Leqed kane irsalu nebîna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem xetmen lirrusuli vel enbiyai. Xwedê Teala wî şandiye ji temamê rusûl û pêxember nebiya re kiriye xîtam, kiriye son, kiriye dawî. Fela rasule wela nebiye ba'dehu. Di pey pêxemberê me resûl û nebî tune ne îdî nayên. Qal Allahu Teala ev jî tevî Xwedê di Quranê de beyan kiriye. Fî zalike di vê xusûsê de Xwedê wiha gotiye. Ma kane Muhammedun eba ehedin min ricalikum welakin Rasulallahi ve xateben nebiyyin. Muhammed bi heseb yanî ew kîtî ve, neseb ve ne bavê keskî ji we ye. Yanî zilamê we ne bavê kesekî ji zilamê we ye. Welakin Resulallah ama pêxemberê Xwedayê Resulê Xwedê qasdê Xwedê ve xatemen nebiyyin û xatema temamê nebiya ye. E, yanî arta pey wî re nebî nayên. E, ve kan Allahu bi kulli şeyin alîma Xwedê Teala bi her tiştî dizane. Ha ev ya hanê e, di vir de Xwedê Teala gotiye xatemê nebiya ye. Ê nebî e, mesele yanî pêşî insanek e, Xwedê wî dike nebî hê dike resûl. Yanî çiqasê ku resûl bin mutlaqa nebî ne. Ama hinek însan hene Xwedê nubuwet daye wan ama rîsalet nedaye wan. Ama ê ku Xwedê rîsalet dabiyê mutlaqa nebî ye. Çunku nebî hema ku wehî hat Xwedê Teala wehî ji însanekî re şand ew jê re tê gotin nebî. Ha, ha îdî ku wê wezîfeyê wê wehyê li însanê dî ya şerîeta Xwedê jê re şandî li însan dî teblîx bike felan bike Xwedê wê wezîfê dabiyê dibe resûl. Ha ji ber vê wexta ku dibê xatema nebiyaye eynî zeman de dibe xatema resûla jî. Yanî yanî bi kelîmeke kurt di mana îfade dike. Hem carkî gotiye di xatemê nebiye hem dibe xatemê nebiye hem dibe xatemê resûla çunku temelê rîsaletê jî nubuwet e. Vî şeklê hanêkê. Dî hinek insan hene mesela Mîrza Gulam Ehmedê Qadiyanî hebiye li Hindistanê ev mesele evanê yanî wexta ku İngiltere Hindistan xistibû bin destê xwe de di wê dirê de ew insan ji bo ku misilmana ji İslamê dûr ke ji bo ku tefrîqê na misilmana de derxe ev Mîrza Gulam Ehmedê Qadiyanî teşwîq kir destek dayê de tebî Yardim û alîkarî dayê ji bo ku ewk bike. Yanî ji bo ku xwest yanî dînekî çêke. Îdî rabû ewî jî goz pêxember im. Yanî ya wî jî tabî bi wê teşwîqa teşwîqa îngilîziya ku merkeza fîtna temamî dinyayê ye. Yanî wî jî got ez nebî me yanî yanî got ez ez resûl im ne nebî me. Quran dibêje Muhammed xatema nebiya ye nebê xatema resûla ye. Dibê xatema nebiya ye. Wî şeklî ji xwe re yanî xwest yanî ji wê kelîmê îstîfade bike. Ama tebî her kes dizane însankê ku aqil serî de hebe temelê rîsaletê nubuwet e. Wexta ku rîsalet tine be nubuwet tine. Weke temelê xanîkî. Saraykî, qesrekî ya xwe xanî xaniyekî wexta ti temel tine be, esas tine be xanî li piya dimîne. Xanî bi esasê xwe li piya ye. Wexta ku esas hebe xanî li serê tê avakirinê. Ê wexta ku esas tine be ê tebî xanî namîne. Îdî wexta Xwedê Teala ku gotiye xatema nebiya ye hat îdî ji xwe resûlê ku ne nebî bin tine ne. Dolayısıyla wexta dibê xatema nebiya mana xatema resûla ye jî. Îdî Quran tebî hiş kelîmê zêde nake wecîze qurt yanî kurt e Xwedê Teala bi kelîmena çend mana îfade dike. Bi vî şeklê hanê Xwedê Teala ew kiriye îdî yanî hinek însan dixwazin serê însana tevlî hevdû bikin bi hinek va tişta ma tiştek malzemekî wisa ku ji wa re be delîl tê tine ye. Lewra temelê rîsaletê nubuwet e Xwedê gotiye pêxemberê me xatemê Nebiya ye wexta gotiye xatemê nebiya eyn zeman de bûye xatemê resûla jî çunku rîsaleta bê nubuwet tine ye. Nubuweta bê rîsalet heye? Yani nubu yani gelek nebî hene ne resûl in. Ama resûlê ku ne nebî bin tinin. Çiqa yani yekî ku resûl be mutlaqa nebî ye. Wexta pê xwe Xwedê dibêt xatemê nebî ye yani mana xatemê resûlayê jî. Xwedê Teala bi her tiştekî dizane, ev jî sûrê Ehzab ayeta çilî ye. Ev vî şeklê hanê yek jê jî ji xusûsiyetê rîsaleta pêxemberê me. Yek jî ev e ji xusûsiyetê rîsaleta pêxemberê me ew ke نسخ الرسالات والشرائع برسالة النبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Xwedê Teala pêxemberê me bi rîsaleta wî ew kiriye. Ev rîsaletê dî tev nesix kirine. Yanî hukmê wan rakiriye, hukmê wan îptal kiriye. Ev ya jî tebî di vê xusûsê de gelek ayet hene. Yanî ayetê li ser vê çîkê hene. Xwedê Teala di Quranê de gotiye El yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum nî'metî ve radîtu lekum l-îslame dîna. Me îro dînê we mukemmel kiriye. Yani me dînê we temam kirî kiriye, me dînê we mukemmel kiriye, me ni'metê xwe li ser we ev ni'metê dîn û rîsaletê me li ser we temam kiriye. Em razî bûne ji we re ku Îslam dînê we be. Yani em razî bûne ku Îslam dînê we be. Vî şeklê hanê xwe tala te dî ev em vêya bêjin te dî ev nubuwet Yani nubuwet weke ku ji wexta Hezretî Adem, yanî bavê me Adem, yanî selamê Xwedê lê be û heta hatiye pêxemberê me. Kevirê ewil ji bînaya nubuwetê. Kevirê ewil ji bînaya nubuwetê bi Hezretî Adem hatiye avîtin. Û wilo kevir kevir yanî hatiye avakirin, pêxember bi pêxember ku hatiye ew bînayî hatiye avakirinê. Heta mabûye ciyê ewkekî, ciyê tûlekî, ciyê kevirekî ha mabûye ciyê wê tenê. Weya xwe tem bi kurmancî dibê kelpîç. Hat mabû ciyê kelpî kelpîçekî. Ha, bi wî şeklê hanêkê pêxemberê me dibê ez xatema nebiya me, ez ew kelpîçê paşî me. Yanî bînaya nubuwetê bi min temam bûye. Yanî ji serê ku nubuwetê dest pê kiriye, Xwedê Teala ev dînê Îslamê ji insana re yanî esas û temelê wê avîtiye û ev dîn Xwedê Teala fire kiriye, fire kiriye, fire kiriye, ew kiriye heta hatiye rîsaleta pêxemberê me. Bi rîsaleta pêxemberê me Xwedê rîsalet dînê Îslamê temam kiriye. Êdî di dînê Îslamê de tişkî ku ji insana re îhtiyac hebe û di rîsaleta Îslamê de tine be tine. Pê tama tama çi tiştê ku ji însaniyetê re lazim be, ji cîhat hukm ve, qanûn ve, nîzam ve, edeb ve, terbiye ve, exlaq ve, hiqûq ve, werhasî ji her xusûsê ku îhtiyaciya însaniyetê pê hebe, Xwedê Teala di Îslamê de tev bi rîsaleta pêxemberê me tev mukemmel kir, temam kir, ji bo bû rîsaleta paşê heta qiyametê dî pey wî re pêxember nayên. Çimku ew dînê şandiye jê re, ew şerîet û hukmê ku jê re şandiye, kîtaba şandiye, îhtiyaciya însana cewab dide û îdî îhtiyac bi hinek hukm nedî, qanûn nedî, nîzam nedî ya pêxember nedî, îhtiyac nemaye. Îdî ev di van şerîetê berê de, di van mesele ewkê pêxemberê berê de, didî eqîde ji xwe eqîda tevay pêxembera yek bûye. Belê di van hukm û şerîet û tiştê emelî, tiştê emelî de di vana de li gorî zemana, li gorî mekana, li gorî mesela şerta te dî hinek tişt Xwedê Teala ji insana re tişand. Îdî ew tişt hinek jê insana muhafaza kirine, ew qanûn û şerîetê ku Xwedê ji wan re şandî muhafaza kirin kirine û hinek jê jî ewk nekirin. Yani hinek jê jî tehrîf kirine, guherandine, hinek rabûne ji xwe re li gorî xwe yani eyar eyar kirine, li gorî menfaetê xwe, li gorî meqamê xwe mesela eyar kirine, guherandine. Îdî wexta Xwedê Teala pêxemberê me şand, Xwedê Teala dînê îslamê pê tamam kir û ev tiştê ku berê hatine guherandin û ew kirin û filan ya ev tiştê ku bi hinek zemana ve girêdayîne bi munasebeta hinek zemana hinek mekane hinek şerta hinek ewka hatine ew hukm jî xwe tala rakirin. Hukm ne ku heta qiyametê ji insana re lazim bin û îhtiyac bi wan hebe Xwedê Teala ew hukm di şerîeta pêxemberê me de tesîs kir û tê de bi cî kir û xîtam dayê de devê mektûbê girt. Devê ewka rîsaletê girt, devê kîtabê kîtab got temme. Yani wek kîtabkî gava dinivîsînî tu dibê son. Ha îdî Xwedê Teala bi rîsaleta pêxemberê me ev kîtaba Îslamê, kîtaba nubuwetê, kîtaba ewkê wê ya pê xîtam dayê de. Îdî vê hajî Xwedê Teala Celle Celaluhu Qur'anê de wiha beyan kiriye gotiye ve enzelna ileykel kitabe bil haqqi musaddiqan lima beyne yedeyhi minel kitabi ve muheyminen aleyhi fehkum beynehum bima enzelallah. Me nazil kiriye bal te ve kitab heqiyê me dînê heq dawa heq me tê de bi cî kiriye û tesdîqa va kitabê beriya xwe jî ew tiştê ku tehrîf nebûne û neguherîne tesdîqa wan jî dike ew jî baweriya bi wan jî li ser misilmana ferz dike û we muheyminen aleyhî li ser va kitabê berê muheymin e yanî mana wê heqê teshîhê heqê teshîh û nesxê di destê wê de ye heqê hakimiyetê yanî hakim ew e. Yanî çimku kitaba paşî ye. Fehkum beynehum bîma yanî çi ji wa kitabê berê çi ewk bike, tesîh bike, rast bike, hukmê kîjanî rake, kîjan maddê rake, kîjan maddê bicî bike, ew hukum di destê kitaba Xwedê, di destê Îslamê de ye. Bilxasa destê Quran çavkaniya ewil e û sunneta pêxemberê me. Û vî şeklê hanêkê hukmê Xwedê çi be di nav insana de bi hukmê Xwedê ew hukmê Xwedê nazil kirî ji te re di nav insana de bi wî hukmê hukum ke. Ev kitaba Xwedê ku ji te re şandî Quran û ev wehya ku Xwedê Teala ji pêxemberê me re ku şandî ji xeyrî Quranê jî hat şeva Mi'racê de ha wekî dî ku Cebraîl jê re jê re aniye. Ew hukmê Xwedê ji te re şandî bi wî hukmî hukum ke. Bîma enzelallah. Wî tiştê Xwedê nazilî ser te kirî. Yani di wir de navê Qur'anê tenê negotiye bil Qur'anî. Ku bi gota bi Qur'anê hukum ke wî çaxî sunnet ji ber derdiket. İnsana bi gota wela va gotiye bi Qur'anê ema sunnet nade. Ema gotiye çi nazilî ser te bûye. Aha di vir de am e. Yani tiştê nazil bûyî ne Qur'an tenê ye. Tiştê ku nazilî ser pêxemberê me bûye sunneta ku pêxemberê me jî ji insana re gotî ew jî wehyê ji teref Xwedê ve hatiye wehîkirin jêr jê re ku jê re dibê wehya xeyrê metlû. Ev vî şeklê hanîkê ew ke Xwedê Teala selametiyê bide û ev bernama me jî li vê dirê qediya hûn tev de hûn teslîmî Xwedê bin emanetî Xwedê bin. Û Xwedê Teala me we tev de muhafaza bike ji eqîdê şaş û batil. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.